Dabeşkirina mûçeyan gorankarî ser bazarî de înat. Bazar velivîneka mezin bi xwe ve bîntin û hewlatî dest bi berheviyên xwe bo cejna qurbanî dikin. Lê gileyî li sergiraniya bazariyên heyne. Wellahî ev eyde rastî baştir e û bo çe jê dihatîn elhemdullah. Xwedê bes tiştê giran bîn, dikandar jî muraqabe ser nîne û dikandar keyfa xwe difiroje. Em hez dikin muraqabe ser dikandara hebit, tişta giran nekin. Gelek qerebalix e, alemekî zêdeyî hedî hatî û yanî hatin û çûn gelek e bes bazar giran e. Nisbetî giraniyê giran e teban ne bazarê cilka hemî tişt giran e. Yanî kelûperê îdê, çiklêt û hemî hemî tişt giranî ye. Dikandar jî xweşhal in bi wê velivîna bazarî bi xwe ve dîtî û bi destpêkeka baş dibînin bo baştirbûna rewşa bazarî û egerê giraniya bazarî bo bazirganan vedigerînin. Bine cî cî cimlê tiştê giran bî ne dikandarê giran kî gelek xelkekî hey mişteriyekê tê bêje tiştê we giran kirî ew tişt ne bi me ye cî cimleyê giran bî a ji ber hindê ye. Babetê bazarî li cejna dî mûçe nehat bîn danê bes vê cejnê heta radekê mûçê hatîn danê û bes hawlatî ji heq in bêjin tiştê hatîn giran kirinê ev wek gotî mesela mûçeyî û bazarî wekî gotî bi hikûmetê ve girêdayî ye. Ev e têt bo hikûmetê têt hesêbkirinê. Heke hikûmet mûçeyî bi heyvane û wextê xwe bidet xelkê, ekîd dê bazar jî çê bitin, dê erzantir bit û xelk jik muwezif û xelkê me û dikandar hemî mihtacî pareyî û şûlî nabit. Xwedê ev eyde ferq in ji eydê dîtirê. Evê eydê mûçe dan xelkê pêçî bê bi xwe tişta bikirin ne wek eydê dîtirê ne û zêde zêde xebse ye û em dihez dikin daîmen mûçe berdewam bit ne her deh heyva carekê sê heyva carekê bit her heyv bit ev xelke ji keyfekê bi xwe bibit xweşiyekê û. Dikandar diyar dikin ku dabeşkirina mûçeyan demê xwe de dibite egerê baştirbûna rewşa darayî û velivîna bazarî û hawlatî jî dibînin hebûna çavdêrî li ser bazarî dê rêgir bitin ber demgiraniyê û lew dixwazin hikûmet rolê xwe di çavdêrî û erzankirina bazarî de bibînîten. Re'at Omer, Kursat News, Zaxo.